لسنورê bazneya sêya helbejartinan ku qezayên Akre û Berdereş û Şêxan li xwe digirît, Êketiya Niştimaniya Kurdistanê dest bi karkirinê kiriye bû serêxistina lîsta Hevpeymaniya Kurdistanî. Lêre lîsta hevpeymanî berheviyên temam kirîne bû welgirtina baweriya xelkî û bi dezveînana dengên wan û serkeftinê. بێگومان gelek giring e ke lîsta Hevpeymaniya Kurdistan serkeftineke mezin pidestbînî li Sinûrê Badînan û bi taybetî li baznê sê li Sinûrê Parêzgeha Dog. Me hemû hawka hemû pêngavê havitîne bername karmêdanay rojane li kor û kubûnodan tige sercem çîn û tuêjê Sinûrê Akirê û Berdereş û Şêxan yekem jar me li Akirê dest pê kirdiye li dû rojê dahatû dêçîne Berdereş û qeza Şêxanîş me lev baznê sê yek muraşeha ve hay muraşeha wî îman Abdurezak ke parêzer û endama serkirdatiya Yekîtî Niştimanî Kurdistana. Xelk lêre zor bi coş û xirojê kar ket bo serxistina lîsta Hevpeymanî. Ekîd lîsta Hevpeymanî zor zor e giring e nek bo Yekîtî Niştimanî Kurdistan yan biraderê Goran bo hemû Kurdistanê zor zor giring e. دیارە لیستە هەفەیمانی کوردستان پێکتێتن لە یەکێتی نیشتیمانی کوردستان و بزودنەوەی گۆڕان و وەلێکتی گەیشتنیشمان هەیە تەگە یەکگرتووی ئیسلامی تەگە کۆمەڵی دادگەری دیارە برادرانی یەکگرتوو لێرەها کاندیدیان نییە مالێکتی گەیشتنی نییە هەی لەو بازنەیە کە برادرانی یەکگرتوو و کۆمەڵی دادگەری و ئەوانەش هەر لە بۆ کاندیدی خۆمان کە کاندیدی لیستی هەوپەیمانیە کارەکەن. Kadirên Êketiya Niştimaniya Kurdistanê bi hemû hêz û şiyanên xwe keftîne karî bû xizmetkirina xelkê deverê û handana xelkî ku bi hev re kar bikin bû serêxistina lîsta hevpeymanî. Ewroka em ê berev helbijartina Çîn lîsta Hevpeymaniya Kurdistanê lîsta Yekîtî Niştimanî Kurdistan û lîsta bizodnava goran e. Ew lîsta çaranûsa miletê Kurd e çaranûsa Çîn û tuêjê gelê Kurdistanê ye. Eger hata ew lîsta serkewdê Çîn û tuêjê Kurdistanê berew başiyê çin eger hata ew lîsta berew lawazbûnê çû dê bîte têkçûn û lawazbûna mesîrê gelê Kurd û Çîn û tuêjê Komelga Kurdistanê. Kadir Kadir û hemî organên Yekîtî Niştimanî Kurdistan li Sinûrê bazneya sê li Sinûrê bazneya sêya parêzgeha Dûkê me bi temamî hemî amadekarî kirîne bû serêxistina lîsta hevpeymaniyê. ئێمە وەکو گەنجانی بادینان و کادیرانی بادینان پاڵپشتی خۆمان دووپات دەکەینەوە بۆ لیستی هاوپەیمانی کوردستان کە بەڕاستی ئەمە خەونی لە مێژینەی لە هەنگرانی یەکێتی نیشتیمانی کوردستان و بزودنەوەی گۆڕانە خەونی ڕوانشاد مامجەلال و نەوشێوران مستەفایە کە دەبێت ئێمە لێرەدا هەموو هەوڵ و توانایەک بخەینەگەر بۆ سەرخستنی ئەم لیستە کە لیستی هاوپەیمانی کوردستانە. Serêxistina lîsta Hevpeymaniya Kurdistanî erkê serekiyê hemû endam û layengirên Êketiya Niştimaniya Kurdistanê û bi zava goran e. Lewra dibînîn her du alî bi hev re kar dikin bû misûgerkirina serkeftineka mezin. İsmaîl Seîd, Destgehê Mîdyayî Badînan, Akirê.